Budce li bîra kê maye? Hikûmet yan parlamentarê parlemanê ji kar xistiye Kurdistanê yan hizbên siyasî. Sala 2013 dê bangeşa hilbijartinan de her pênc hizbên serekî zêdetir ji her demekê din bangeşe li ser budce û şefafiyetê xur kiribûn. Lê ew hikûmeta li ser binemaya encamên hilbijartinan hatiye pêk anîn ne şefaftir bû li hemû kabîneyên beriya xwe û tenanet Yek projeya yasaya bûdce jî berhev nekiriye. Kabîna heştema hikûmeta herêmê sê sal bi bê bûdce derbas kirin. Wate, salên 2014 û 2015 û 2016. Li gorî hemû amajeyan sala 2017 saleka bê mûdce dibe, bi wê pêgehî li gorî yasayê pêtivî bû. Li destpêka meha derbasbûyî hikûmetê projeya yasaya bûdcê pêşkêşî parlemanî kiriba. Lê ne hikûmetê proje berhev kiriye, ne bizav jî kirîne bo berhevkirinê û ne parleman jî heye heya ku proje bihête pêşkêşkirin û bihête pejirandin. Temenê kabîna heştem kêmtir ji salekê maye, bi wî awayî ew kabîna ku biryar bû kabîneka xwedan bûdceka şefa bît, her çar salê temenê wê bi bê bûdce ye û li neşefafiyeteka temam derbas dibîtin. Di sê salên derbasbûyî de hîceta hikûmeta herêmê bo berhevkirina projeyasaya bûdcê krîza darayî bû. Ev e demekî de li gorî ew zanyarên di çend rojên derbasbûyî de ku NRT di du raportên xwe de bala vekirîn, dahate Herêma Kurdistanê di îsal de zêdetir e ji wê bûdca ku di sala 2012 de Bexdad şande herêmê. Di niha de dahatê mehaneyê Herêma Kurdistanê nêzîkî milyara ku 100 milyon dolar in. Di demekî de di sala 2012 de Bexda mehane bi tenê yek milyar dolar dişande Herêma Kurdistanê. Bi nerîna beşek ji hewlatiyan, nebûna bûdcê sedemeke bi zêtir hebûna gendaliye û bi hederdana zêtira samanê giştî, bi wî pêgehî çê çavdêriyek bi ser dahat û xercên hikûmetê nemaye. Her wiha bûdce pêk tê ji plana hikûmetê bo dabînkirina xercan û li wê jî giringtir bûdce û plan û stratîjiya hikûmetê bo geşekirina aborî ku ev xwe lê cîbicîkirina proja dibînîtin. Lê vê re pisyar ew e, hikûmeta herêmê bi vê berhevkirina bûdcê bê çi awa dikarîtin plan hebîtin bo derbasbûn ji krîza dareyî ku di heyama derbasbûyî de serokê hikûmetê û cêgirê wî bi berdewamî behs ji bizav û planên xwe dikin bo derbaskirina krîza dareyî. Di heyamê 24 salên temenê Herêma Kurdistanê de hikûmeta herêmê bi tenê heft sal xwedan bûdce bû, ew jî di salên 2007 bo 2013. Lê çê ji wan salan jî projeya yasaya bûdcê ne li demê xwe de pêşkêşî parlemanî nehatiye kirin û ne li demê xwe yê yasayî jî hatiye pejirandin. Her di wî heyamî de ku hikûmeta herêmê xwedan bûdce bû, zûrtirîn miştûmir û arîşe navbera desthilat û opozisyonê pirsa bûdce û şefafiyetê bû. Lê di niha de ku bû çar sal diçe hikûmeta herêmê bi bê bûdce karên xwe rêve dibetin. Çê ji wan aliyan pirsa bûdcê lê bîr nemaye û kes jî behs nake.